Em derbasî gundê Umulmeyal yê li rojavayê Mimicê dikeve bûn. Ev gunda li ser otostrada di navbera Heleb û Mimicê de ye û her wiha li pişt me Zanîngeha Îtîhad ya taybet e. Li gor xuya dike ku ev zanîngehe lêdanên herî mezin lê bûne ji ber ku ev zanîngeha navendek stratejîk bû ji çekdarên DAIŞ re û em nikamû derbasî zanîngehe bibûna ji ber ku piraniya çekdarên DAIŞ li wê deverê mayîn çandinî em nikamû derbasî zanîngehe bibûna û li gor zanyariyên ku bi dest NRT ketinî ev deverana bi temamî hatine rêzgarkirine û li rojavayî Mimijê bi 15 kîlometr giş hatî rêzgarkirine ta dige ber bajarê Erêmê. Her wiha navendên çekdarên DAIŞ li başûrî otostradê dikevin bi kîlometrekî. Car ji caran çekdarên DAIŞ'ê car ji caran çekdarên DAIŞ'ê û her wiha anha lêdanên firokeyên hevgirtina navdewletî pişt me bi kîlometrekî lê didêye. Gor ku xuya dike ez ji danê sibê de sê caran li wê deverê lêdan dibêye. Ev navendeke stratejîk bû li wê deverê li rojavayê Mimicê dikeve bi 12 kîlometr li bakurê otostradê dikeve û li vê deverê çekdarên DAIŞ cihê xwe digirtin û car ji caran mûşekên germayê bi kar dianîn û li gor zanyariyên ku ketinî destê NRT vê vê çekdarên DAIŞ di va deveran re berê xwe bidin Cerebûsê û her wiha Mimic hatiye dorpêçkirin û hîn derbasî Mimicê nebûne şervanên Encûmena Leşkeriya Mimicê û di demên pêş de vê şervan derbasî bajarê Mimicê bibin. Baran Miskunartî, bi rojavayê Mimicê.